بەشداربوویان داویترین مەشاد دژی نەتەوپەرستیە دبێژن ئەف مەسەلە نابێت بهێتە پشتگۆ خستن. Ez dibêjim em vî tiştî bibeyne Washington bi riha Charlottesville gelek cihê metirsiye ye ku em nikarin karê xwe berdewam bikin. Thomas Freeman 52 ساڵی ji devera Charlottesville dibêje ew neçare pişta rastiyê bigirît. Ez di nav nijadperestiyê de mezin bûm. Ez hatim girtin ji ber got ez li dijî KKK rabûm û dema got ez hatim berdestê dadwer min jê re got dema got ez zarok bûm kesên nesipî di nav me de nikarîbûn bijin yan jî biçin kilîseyê. Hevrekî xera wê meşê Nelî Stem dibêje ew ya dilxweşa ji destpêka meşê heta niha tiştekî xirabçê nebûye. Herçende xelek hebûye di vê rêkê de hewl daye wan bitirsînin. Gelek jî nerazî bûna xwe beramber bersiva Serok Trump li ser tundûtîjiya Charlottesville diyar dikin wî her du alî xetebar kirin. Ez wekî jineka Efrîqî Latînî li vî welatî her roj jiyana min dikefte ber gefên netewperestên spî û rastî jî ew e ku mixabin em êdî nikarîn bibînîn me serokekê heye ku neşêd vê bidîmahî bînin û her roj em berhengarî vê bêrêziyê dibîn. Ji xwe ve gund nehe wekî nexweşiya penceşêrê ye li vî welatî. Alyssa Fisher rûnijvana Washington'e û ev du roja beşdarî meşê bûye. Ez xwînîşedanê dikim ji ber ku netewperestiya spîya pirs girêk e. Ez cihî me û li heman dem ez spî me jî. Ez dizanim ku min desthilat heye dijî sîstemên ku dibne egera newek heviye û bêdadiyê nerazîbûna xwe diyar bikin. Beşdarbûyî ji seranserê welatî hatine di navxwan de Polly Davenport ji Tulsa ya wîlayeta Oklahoma. û di demekî de hindek xelek di meşî de hatin û çûn di 10 rojên dawî de ew ji destpêkê ve her li meşê bûye. Hêd min teqîşkê di avê girtîne gelek westiya me. Duhî rojeka pir hest bû, rojeka dirêj û germ bû û paşî bûriya li ser daka hata ragihandin. Ya pêdiviya em li ser xebata xwe berdewam bîn. Li roja çarşembê pitir xwe pêşan der li ber Wezareta Dad kombûn piştî Wezîrê Dadê Amerîkî Jeff Sessions bernameya dibêjinê daka ya parastina zarokên penaberên neqanûnî ji derxistinê ji Amerîka dawî anî.